خودم وارم نه دگر کارم، خودم خاکم نه کوچبرم، نه باربارم. از کردم لیل، از کردم لو، از کردم لیل لیل لیل، از کردم، از کردم لا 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 لا، از کردم، از کردم لیل لیل لیل، از کردم، از کردم لا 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 لا، از کردم. از نمیه سردشتی کنم، از شور رستمی زنم، از نمیه سردشتی کنم، از شور رستمی زنم. از نترکم نربم، نه فارسم نه جیغوی خودم، از نترکم نربم، نه فارسم نه جیغوی خودم. از کردم لیل لیل لیل، از کردم، از کردم لا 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 لا، از کردم، از کردم لیل لیل لیل، از کردم، از کردم لا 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 لا، از کردم. جده گلی آری هبونا خاک آمدی، نزبوتاب شهرستانی از کردی. جده گلی آری هبونا خاک آمدی، نزبوتاب شهرستانی از کردی. بزادم است، بزیمانم است، البستم است، به دیوانم است، بچندم است، به دیوانم است، گنجیم است، به دستانم است. از کردم لیل لیل لیل، از کردم، از کردم لا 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 لا، از کردم، از کردم لیل لیل لیل، از کردم، از کردم لا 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 لا، از کردم، از کردم لیل لیل لیل، از کردم، از کردم لا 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 لا، از کردم، از کردم لیل لیل لیل، از کردم، از کردم لا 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 لا، از کردم. ایوار باش، دم باش بینرین هیجا هون وک هر جاران بخیر هاتن تبورا میتراین. براستی از وها بیجم او وینین کو لپشت من تبکو جبو هنه کسان روسا به گنگشی به قربالغی بالی وصا یک و یک جبو من وتدارن و یک جوانجی مخابن دیگل مننن کوچ بونه از دیساج بیجم هر جاران بیجم دوی ام کردین کو به هجا هنگی کو کوچ نبونه ام وان وصابینن به زمان و وان مازم بکن لی مخابن ام بچکی دوی وارده براستی جی نباشن. گاوا کو کشت بنام موسوان راتکن سر دسته خوا لی دوی ام ویتشته بگارینه. وقتی دن از جا گلک کیف خوشم کود گلوامه و براستی جی ایرو برایت من گلک هجا هیا کو خواست به میوانی ما کو من نشکنند. هنگی کو از وی ندم ناسکرین از ویاجی بیجم لکردستانی دا به اوه کی هر دم تشتین باش و خراب چید بین دلی ما لروشالاتیه
Rojavayê Bakurê ye Başûrê ye bi awayê başî nexrabî başî pir baş e nexrabiyê jî da jî em digelwanin bi awayekî bi dil û can. Car birê me yê hêja em bînin li ser ekranê ku me klîbekî wînê gelek xweş dest pê kir gava ez vî stranê guhdar dikim bi rastî jî ez wek sîrot dibînim sîrodekî Kurdan dibînim êdî ez pêşniyar jî dikim vêya jî bêjim seretayê da hingê ku min maf nedaye mêvanê xwe kekê welat ku berpirsyarê serokê Dalkurdê divê ev stran bibe em bêjin sîrodekê ku Dalkurd bikarbîne futbolê da pêşniyar dikim kekê welat min bihîze. Belê bixêr hatî Delîl can. Serçava ez jî ve pîroz dikim programa we ez pir şama ku ez ê hatime programa we hindik ez ew dikim ça bêjim Rahat bibe relax. ez ê rehat bibim. Programa we pîroz dikim temaşavanê me re dibêjim êvar baş li me wan dere şev e cem jî êvar e erê Li wir niha gava ku te got em ê kengî dest pê bikin got heşt li gor Ewropayê de ji got li vir wê bibe şevê yek yek rast pênc saet fark heye erê rast e dîsa jî gelek spas dikim ku te qebûl kir ku te wisa ketda û hevalên te jî her wiha em ê wan jî nas bikin. Delî can hingê ku me dest pê sohbetê nekiriye dedî me dest pê vîdeoyê kir ka tu wisa bi zindî wî stranê bêje çiqa stranekî xweş ez Kurdim cem qalo wî stranê jî bikin. Tamam. Denk baş e خودم varım ne de gırkarım Xodan xakım ne koçuberim Na es ne barbarım Es Kurdum le Es Kurdum lo Es Kurdum la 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 Es Kurdum Es Kurdum le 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 Es Kurdum Es Kurdum la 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 Es Kurdum Esneviye zerdeşti kalın Eşşurri Rüstem zalım Esneviye zerdeşti kalın Eşşurri Rüstem zalım Esnet tırkımlar abım Ne farsın ne civukarım Esnet tırkımlar abım Ne farsın ne civukarım Es Kurdum le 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 Es Kurdum Es Kurdum la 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 Es Kurdum Es Kurdum le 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 Es Kurdum Es Kurdum la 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 Es Kurdum Müjde geldi ari Buna hakkam neri Mezapotam şaristani Es Kurdum Müjde geldi ari Buna hakkam neri Mezapotam şaristani Es Kurdum Kırşarım ben, zimanım ben Ezbeşsin ben ve divanım ben Kırşarım ben ve divanım ben Tengeyim ben ve destanım ben Kurdum le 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 Es Kurdum
Ez Kurdum la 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 la, ez Kurdum. Ez Kurdum le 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 le, ez Kurdum. Ez Kurdum la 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 la, ez Kurdum. Ez Kurdum le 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 le, ez Kurdum. Ez Kurdum la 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 la, ez Kurdum. Ez Kurdum le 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 le, ez Kurdum. Ez Kurdum la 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 la, ez Kurdum. او yani او از هستی خدا وی استرانی براستی جی هیستکم او افسران براستی جبو کسین کردواریه هر بیجی برای هیجا هر بیجی اجار ورم تناس بکن دلیل کیه لکی دیجی و چاوا پیوندی وی دیگل موزیکه فرمو Navê min Delîl Lezgîyev. Ez Kazakistanê diminim. Em koçber bûne ji Gurcistanê ji Kafkasya hatin vira salên 1944 da Stalin wê demê koçber kirin. Vira em çûn Uzbekistanê ji paşî Uzbekistanê em hatin Kazak salên notî de dîsa wê derê jî şerek çêbû. Li Uzbekistanê paşî em ji wê derê hatin Kazakistanê. Nêzîkî 120 sala 130 sala em ji welatê xwe derketine ji Kurdistanê derketine. Lê eslê me ji Bazidê ye. Eslê me ji Bazidê ye. Em heta gundê xwe jî em zanin. Serhedînin Serhedî ne em Taxilka ji gundê Taxilka em ji wê derê eslê me ji wê derê ye. Sadece yani kaderê me Kurda ew e em şer revîn me got belkî em rahat bibin em dîsek hetin nav şerê. Erê em vê derê şer kedin. Yani aslında em lazım bû neç yani em erê ji problemê kengî direvî tu problem daha zêdetir dibe. Erê lazım e wisa jî yani her kalekekî me pîrkekî me cîkî de maye yani. Wisa me her yekî cîkî de defn kiriye. Wisa jî em ez li Kazakistanê aileme zatê hemû muzîsyenin malbata me. Apê min İsa Lezgîyev ew jî stranbêj e hunermend e zatê komek bavê min Reşît Lezgîyev emna Koma Kurdistan hebû me salê notî de Koma Kurdistan hata çêkirin. Me jî em jî mezin bûn me vî komê de ciyê xwe girt. Me saz lêxist. Wisa jî em yani heta tiştek wisa heye apê min hê salên heştê da navê qîza xwe danî bi Kurdistan. O qas hesretek me li welat hebû. Heta yani çixweş di malbata me de jî wisa navê xwestin ku Kurdistan bikin lê nenivîsandin û hinek kes Kurdiye xwestin wan jî nenivîsandin xistin yıldız mıldız çıldız nizanim çi me jî wan tiştan jiyaye lê em di malbatê de her ji wan re dibêjin Kurdistan û Kurdiye. Her fermî nebe jî. Ez te baş tê digihim heman van tiştên ku mixabin heta welatê me bindest bibe em ê van tiştan me jiyaye em ê bijî. Derbûna me jî xeterî ye lê dîsa jî divê em wek platformekî wiha de hev bibînin hevdû bigirin û xawindanê ya giring e bi rastî. Ew rast. Baş e em naverekî dayînin axaftinê
دیسا هم stranekî gudar bî. Baş e? ew stran jî strana hevalek min e. Strana çavên te navê stranê navê wî jî hevalê min Roja Zat e. Hı. Ji min me stûdyoda çêkir ji şîro ve aranjeya wî min alîkarî da me çêkir. Ji dixwazim vî stranê bixwînim. Şevin teyreş min kiriye serxweş wî dilê reben were bike geş şevin teyreş min kiriye serxweş wî dilê reben were bike geş Esevceyi temme Dünebi tünleme Bigiri u gemme Ev dilemin Esevceyi temme Dünebi tünleme Bigiri u gemme Ev dilemin رویت کوبا جمن رابو ستار او دلی به آن نبه بها رویت کوبا جمن رابو ستار او دلی به آن نهیل بیوار الزوجي تما نبيت لما بقري وغما أود ليمن الزوجي تما نبيت لما بقري وغما أود ليمن na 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 dum na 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 dum na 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 dum na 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 Herbijî. Birêcan, gava min yekem car pitara peywendî kir, çend mehberî bû. û wisa min wî çaxê jî hesê de wisa baş tê dikî te got evîn ez dixwazim lê rewşa min ne baş e. Tu dizanî çawa ye? Çima ez vî mijarê vedikim? Niha hinek hunermend hene ku ez peywendî li wan daydinim, heta ku ez li wan hêrs nebim, ez bala wan jî nakişînim.
Ez diwan hêrs dibim. Baş e. Dibêjim baş e. Nizanim çi yekser dinivîsîn dibêjin çima te wisa got nizam ez dibêjim aha min bala te kişand. Çima? Çima ku em karekê dikin ne ku ji bo xwe, ne ku ji bo bezirganiya xwe yan jî ji bo ku tiştekî keve em ji bo we dikin, ji bo gelê xwe dikin. Tu yek wisa bû ku te got evîn ez gelek dixwazim vê gavê nikarim. Îcar çend me derbas bû min got birayê delîl tu amadeyî te got ez amade me. û te yekser من peymana xwe bi cîhanî ew gelek giring e. Bi rastî jî. Dizanî çawa ye? Hunermendî çi ye? Dizanî gava ku mirov sersozê xwe bisekine tinê wisa ji ber ku ez ça bêjim welatê me dîsa jî bêjim welatê me bindest e eger bindest nebûye bila hunermendê me wisa xwe mezin bikirina, qure bikirina, nizanim çi bikirina lê welatê me bindest e divê em ji bo hevdû bibin. Ji bo hevdû kar bikin ne ku ji bo xwe. Ji bo hevdû, ji bo gelê xwe, ji bo çandê xwe. Gelek spas dikim dîsa jî ku min otek te nas kir ku tu li Kazakistanê dijî û bi bandûran dijî wek gelek Kurdên me. Ez jî Gelek. pir şamek we ew derfet da min ve ez bûm mêvanê we. Ew sava min jî yani tiştekî pir yani tiştekî pir baş ez ji bo ew programa min yekemîn e. Ez derdikevim programekî wisa zindî û ez pir kêfxweşim ku ez îro li programa we de me lê pir kêfxweşim. Spas dikim. û te gelek xweş amade kiriye tu wisa kelecanî bû te got em ê çawa bikin gelek baş derbas dibe. Dê em dîsa godarî strana tedî pêşiya bernamê de te stranekî wisa got ku ket nav dilê min. Tamam. تتواني وببينك شاي سفاني جوا روسيا بندو خاجي خمنور افشا كردستاني في هراخ تتواني وببينك شاي سفاني جوا روسيا بندو خاجي خمنور افشا كردستاني سپانی خلاتی بلن موسیقى سنتاتي بلن تقولن جناتي أباتا وقدرتي سپانی خلاتی بلن موسيقى سنتاتي بلن تقولن جناتي أباتا وقدرتي
te pırvınındın Kurdanıtım xusar girtim Jibona ser xwebûnê Ala jiyane girtin Çiyayın te pırvınındın Kurdanıtım xusar girtim Jibona ser xwebûnê Ala jiyane girtin Sipan sipani xelati Belen munçi xaslitati Gulen tekulin cinneti Avata ve kudreti Sipan sipani xelati Belen munçi xaslitati Gulen tekulin cinneti Avata ve kudreti سپانی خلاتی بلن منچی قاسلتاتي قولن تقولن جناتي أباتا وقدرتي سپانی خلاتی بلن منچی قاسلتاتي قولن تقولن جناتي أباتا وقدرتي gelek spas kim ray heja bu visi ev stran kaybette yekem car berko jelay ozan serhat haya nivîsandin lê berko ozan serhat vê tiştê yeku yek jiyaya ku bi hestên xwanê gelek mezin û giring nivîsandiye lê taybetbûna wînê ya giring ji bo min ev e ku ez bixwe gava diçim tetwanê ez bixwe tetwanîme û gava ez diçim ser gava ez rûtinim ser wisa ciyê ku gola wanê behra wanê ne ku gola wanê behra wanê rûtinim û çiyayê Sîpanî dibînim vî stranê guhdar dikim yek û yek dijîm vî hestên ku di vî stranê de hatiye gotin gelek spas dikim deng xweş te gelek xweş got her bijî Birayê hêja ez pirsek tişte bikim tu wek müzîkjen û stranbêj tu kî gudar dikî kîjan stranbêjan gudar dikî hunermendan gudar dikî Rastî jî bandorek ser min mezin Şehîd Serhat bandorek mezin ser min hêşt ez zartî de yanî ez min zav stranê wî hez dikir hunera wî ez dikarim bêjim ez fanatîkê wî bûm oxas min ji hunera wî hez dikir îsa Şehîd Argêş min yanî ew jî bandorek ser min hêşt bandorek mezin û mamoste min bûn mamosteyê min bû jî yanî gîtar hînê min kir pêşî ez gîtar ez jê hîn bûm wisa jî henî ev hunermend bandor ser min bandora mezin ser min kirin Belê têgeşt wisa ez piştî wî jî zatê ez hatim yanî ez nav malbata min zatê muzîsyenin Belê paşî tesîrê herî mezin xêncî malbatê min ew kesa ye
او kes kirin ser min. rast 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 te gehiştim. Erê min ji bilê malbata de ji te gotbû malbata min hemî müzîsyen lê min ji bilê wî pirs kir eva Rast. tê gehişt. Belê. Çi ji dilê te tê? Dixwazî bêjî stranek? Ez ne Birekî pir şîrînî bi rastî. Çi stranê bêjî böyle? Ez strana çimma strana min heye. Erê klîba wî jî heye? Klîba wî jî erê klîba wî biçûk heye. Me derxist. Ew stran jî gotinê wî ya Ferhat Patîv serokê Komala Rûsya Belê. ya Kurdan. Gotinê wî ew nivîsiye. Müzik aranjer jî min çêkiriye. Hervî jî dest xweş, destên we xweş, kedên we xweş. Sì. Pomni esatto ta. Çalışmasın. Dakiki. Na bra Erê hazır mı? Problem. xemtinin. Yarı sermani buharımın Cemedine zutu hat faize cüdekat faize cüdekat Çıkmadın erimin bağrın sar İnaku ezutem nanasin evini nanasin evini Çımma yar bu tevez garibim Çımma vakardaki beyim Kani av yara dindat Tiştek jilemma Teni paize sar Ne haldimin darmaye Ne cihiz hizamın nemaye Hizamın nemaye Vasyavdin alej bokte Ne haldimin darmaye Ne cihiz hizamın nemaye Hizamın nemaye Rubtani tizane çi خوش بو بینا لتهزكرنا خوادا بیتنی مام کی گونه خره kabudem bersi faiza cüdekar Çımma yarıcı bu tevez garibim Çımma vakardaki beyim Kani av yararından İşte jilemma Teni paize sar Tembere Tembere
gelek سپاس. spas, gelek spas. Tu navastiye, navsa? نه از نواستیم Tu نواستیم rahatî, relaxî? راحت نه از راحتم Pir baş سپاس e, pir baş e. Em نه berdewam bikin. Em ستيلا من عندك مثلا از عندك بوب مدخص از ستراني كردي عندك دا نجام بكم جبو Hı, جنج جواني ماجي قدار بكن مثلا hı. جبو يجي زيادة تر ستيلا من مثلا سر ستيلا وصا موزيكي مثلا ناس ستيلا جاليرية عندك دا زيادة تر دا Em بوبولارة nake, em nake. Tu xweş dizanî wek çanda me, hunerên me, dîrokê me her tim dewlemend in. Ne xem nake ku mirov çi stîlê bêje. Mirov divê bi dilê xwe ji dilê xwe راست bi Kurdî bêje. Ji bo min ferq nake ez wisa bêjim. Lê divê راست bi kurdewarî bibe. Êcar bira hêja. Em dixwazin her gudarî dengê te bikê bi rastî jî ez temaşê dikim wisa bînerên me bi coşî gudarî te dikin. باشه Ez dibînim erê. Ez dibînim û em berdewam bikin. Rêzê de kîjan stran heye? رزه ده از دخوازم سترانا keçik dubum Libanikan ya şehit Serhat varım Avustran jî zam yawiye ne yawiye li min jî Jî xweş gotiye. erê jî xweş gotiye keçik dubum Libanikan ezaldı bu Libanikan en iyi geber en iyi ziran Türkçe en iyi ben şavkıdan en iyi geber en iyi ziran Türkçe en iyi ben şavkıdan da bana bir rata vare Çazudu sermanikan Çazudu sermanikan Em Filistin serhanikan Da bana bir rata vare Çazudu sermanikan Çazudu sermanikan Em Filistin serhanikan
Derdu kule me grane Walati me bundestane Hatta azadiye em ne binin Xwanakın kıncı bu zamane Hatta azadiye em ne binin Xwanakın kıncı bu zamane Deblabi ratewere Çazutu serbanika Çazutu serbanika Em dilistir serhanikan Deblabi ratewere Çazutu serhanikan Çazutu serhanikan Em dilistin serbanikam Bak şey Serhat Nıkarım bejim ne نه نه خوش بود گلک خوش بود تا لگور خواه گوت وی لگور خواه گوت بود تجد Spas. هر ویجی تو گرم بوی بار Evet. Eyvallah. اه Denk boş değil. Na vedere dvejin başanın zinde ve dengi mikrofon sazı baş dvejin. گلک باشته گلک Ha, باور که گلک باشته اگر باش ha, نهاتیش باشته من بگوت یا گلک ha. باشته Hmm, اه ha, برفین مامودا و Mahmut. گلک شیروان کریه از بینم گلک بیناری ما شیروان کریه از وان یکو یک نکارم بخویدمش برکو در باز به یا داوی اوه کو گکی حجی کاردوی نویساندی دستخوش دلیل هجا سرکفته جبوته و خبات Spas. هنری و یا داوی برفین نویساندی اوین خان دلیل پر هجایه Ay spas. هر جیجی Berfinci اساس önermendeki heceye Berfin Mamedova. بله Slam beje. بله امشي Avole سلاوي me خرجين هذا الشيء Slav juracı tamaşavan mera hemiye Slav dikin. كاكي ساعت خوش ورا دليل يعني ام قصد بكار نامي بيامان بخوينن از باسيت كي مجبوار بسر ناوي خو بسر ناوي دليل Samet Polat Şevbaş Ejid divinim bira. توجد Şevbaş biracan. لي برد Şevbaş. زو در باز به لوراز حميان نكارم بخوين براسي Şen xoş evin tuan sekeftin jmata. Eji Ali Kari tabi ma aziz بخونی. اره داوا در کت ور اکران از جیت کارم بخوینم لاز تیل داجی Tamam بخوینم biz. دو ساعت دشوپینم بله یکی شریف نویسانیه سلاو و رئیس چارپر مدیا و بیشترین هجا و اشان خوش تنبورا میترا سرکفت Serkeftin seri bana. Kurdiye bir ممره ناس ولی براو کردیاوی پر زلاله و خوشه براو برای منه هجا Ay spas. دلیل جان پر ده باشتر بازده به براستی من اوقات جی دلیل توسا کلجانی بموند گفت توسا کلجانی با کنه کاره باخته bu saxvaş derbaz ve Cemme zaf sara. Bura minus siye cemme iro. evet usa Minus gut. siye. Usa Derva mam yani ez li Danimarka'ya diyeceğim em dibêjin sara û hestiye me dicemi de lêgava ku te got minus sî mi got
ناله برخوش. Kazakistan dema Sovyeti de mesela e, devleta Sovyeti yeko mesela inek sucli gran hebuna wana dışandım ve deri Kazakistan'ı bu sıra vanda Kazakistan'ı zav ne başı sermaye vira. Je ki diket geldi ya da Yancı. girtiğin girtiğin siyasin hebu mesela pır gran wana dışandın Kazakistan'ı. Kazakistan ciki beri ciki usa av bu Ne sıravi kana. nasıl Kazakistan Sarbeji bineriyak vek dilita olsa germe. Ne kana. ne gam zaten me kurdara Ne tujir kana. barım Kurt Hani her der yani barım Japonya ji hatta her ciyem her çıkarım bejin. Ser Çin'e jen çiyayı, ser Afrika nizanım. Hani. min kingi Avustrana ez kurdum derxist başı mı dit ku deri Avustran te godar kirin mesela mira rapordan ya Avustran hatta Meksika nizam Avustralya nizam Çin Japonya nizam her deri yani her deri de kışandın eser telefonu koy her deri de kışandın ebistrani bu Nasranek. her deri mi bu Binêr çıkar stranekî gelek xweş e bi rastî jî gelek stranên me henin ku bi taybet vî demê de ku xurtên me stranan dibêjin ez ê dîsa biaxivim lê ez ê ne baş biaxivim bi taybet li Bakurê wisa stranbêjên me çêbûne ku wisa Tirkî, Kurdî nav hev tê xin û nizanim çi ez wan hunermend nabînim. Li Bakurê bi rastî jî wisa dikarim bêjim pir kêm hunermend henin. Xirab kirine yani vî zamanê de vî demê de xirab kirine êdî dibêjin baş e wextê xwe de Ayşeşan jî digot stranekî wî jî hebû wisa bi Tirkî û Kurdî tikil hev lê ew dîsa min jî neceriband lê dîsa jî hunerî hebû. Niha êdî wisa tiştekî ecêb çêbûye. Em dev jê berdin mijarekî dûr û kûr û dirêj e lê rast ez spasî ji bo xortên we te dikim. rast Xortên li baş Bakurê, xortên keçên me li Rojhilatê, li Başûrê, li Rojavayê ku wisa bi rastî jî hunermendê tê dikin, hunermendê xwe pêşkeş dikin ez rêz ji bo wan digirim û serkeftin ji bo wan dixwazim. Wisa bêjim. Hasa ew demekî wisa em lazim e rastî jî zimanê xwe pêş bixin siz stranên wisa bi yek û me yek bikin milletê me yek û yek bike stranê wisa lazim e em ê bêjin wî Ziman ne be em tune ev rastiyek zaten ziman tune be em tune. rast e rast e yek û çar parça yek bike em lazim wan strana bêjin wisa Kurdistan Vijî, vijî. stranê yekbûnê Belê. Êca ka stranekî wisa bêje. Birim. stranekî wisa Na na stranekî ku rêzê de hebe wî bêje. Tamam Franco. Stranekî lê şeş heşt dibêjin cem ev ê derê yê Kurdê Kafkasyê ye stranekî bira ye Tu hunermendî gava ez bî nekir dewsa got sêdiyes sodiyes ez baş tê gihîştim ku tu notayan jî bi notayan rast e katînî herbêjim. son lês ez bêjim ez wisa dibêjim yani ki ez zanim nota da
Tenime teni birate dikim, digerim nagerim xezanla binem. Tenime teni birate dikim, digerim nagerim xezanla binem. Xezalamın, dennalamın, cehezdikim, tübermanyanın. Xezalamın, dennalamın, cehezdikim, tübermanyanın. Xezali, xezali, xezalamın, dellali, dellali, dellalamın. Xezali, xezali, xezalamın, dellali, dellali, dellalamın. Tenime teni birate dikim, digerim nagerim xezanla binem. Tenime teni birate dikim, digerim nagerim xezanla binem. Xezalamın, dellalamın, cehezdikim, tübermanyanın. Xezalamın, dellalamın, cehezdikim, tübermanyanın. Xezali, xezali, xezalamın, dellali, dellali, dellalamın. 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 Ay spas. Na ez spas dikim. Em spas dikin. Em binêrin. Berfên hêj dinivîsîne. Tu ji dibînî. Coş bûye bi rastî. Aha, kekê Zuhad jî hat. Bixwîne, bixwîne. Xêr hatî, spas, êvar baş bû te jî, Zuhad. Çawa derbas be ji bo te? Başı, başı baş derbaz be. Hmm, Sava be çağ derbaz be. ji bo min gelek baş derbas be. Evet. Dikare heta li vir bînin. No. Hatta Ne ne, henek li ciyek. Baş e. Dedîm me ûsos de hev te got em saetekî demjimêrekî bername çêkin jî got baş e. 5 deqiqa maye ku saetekî qede. Ez barım ez bim belki dîsa em strana Davî de bi strana ez Kurdim em xilas bikin. Eger Bêguman. Ez 24 saet dikarim wî stranê guhdar bikim, bawer bike. Lê gotinên xwe dayî bêje, tamam. gotinên xwe yê ka projeyê te çinin pêşe rojê da digel li gel huneriyê yan jî jiyana te yê taybetî çi dixwazî wek Kurd? Wek Kurdek projê minê wek hunermendek ez wek muzîsyenek ez dikarim bêjim projê minê hene mesela ez na sê çar stranê min hene yê ku ez têkî evim stûdyo çêkim min wan roja da em lazim in têkî evin stûdyo dest pê bikin. Ez wekî din jî herî muhim ew e ku em ew agirî ku hundirê dilê me de heye agirê welatparêzî, agirê welat hezî, hesreta welat
barım her sabah her hunermendeki lazım ev agır hertim vek hebe Evet. hebe ve dilivî de kengî ew agir vêsiya zaten huner jî vêdise em hunermend bê gel ne tiştekin em gel savame Biji. ave em jî Biji. têde masîne em masî bê av nikare em jî bê gel nikarin em Biji. gel Ev gotinek gelek giring e, ez dixwazim tu vê warê de bibûre tiştekî bêjim. Bi rastî jî hunermendên me bêgel tune ne. Lewra divê bin astengiyê de nemînin, bandorê kesî de nemînin, çi kesî de nemînin, tinê ji bo Kurdistan, ji bo gelê xwe hunermendiyê xwe bikin. rast Ez vîya bêjim. rast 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 Savcı Ez ez çima vîya dibêjim wê ku tê gehîştin wê bizanin ez çi dibêjim. û tu gelek rast dibêjî. Fermo. em lazım e ciwanê xwe pêş bixin çi bêjim Hı? bira hunermendê mezê de bin bira xwendewanê mezê de bin Bêjî. xwendewan her tiş lazım e bi hunera Ha, kültura çanda Kurdî ve girêdayî be bêjî. Savcı ve em ê tenê pêşkevin êdî kes ew ça bêjim kurmancî jî teker dibêjin ne ya jî ew teker rast e kurmancî Min teker e tê negihîşt lê tu gotinê xwe bêje erê. ya ez çi dixwazim Erê bêjim ez teker. ên ew doza Kurd êdî gîştiye merhelekê wisa ku êdî em lazim e gavê paş nebêjin em tenê herin pêş de Bêjî. Bêjî. şast herine pêş tenê herine pêş Heman wesê de me. Heman hesê de me bi rastî. Sa Gotinên te dayê ev e pir baş. tamaşevanî were jî ez sersala hemiya pîroz dikim sala teze ez wî sala teze de jî her kesê ra Kurdê hêja re Kurdê welatparêz re dixwazim însanê baş re ez dixwazim bira tiştê herî baş ji wan re dixwazim tiştê herî baş dunya de heye ji wan re dixwazim çi bêjim Ziwad jî dinivîse dengê te xweş be derîce spas Ziwad can spas zevrazî me rastî ji Ziwad pir moralek baş da min her tim piştgirî Ziwad jî berfê mamê de ve jî her tim piştgirî dida min ruh dida min digot Ziwad her tim digot netirse divê derkeve ama fîzikê du sala sê sala o ser min mijûl dibe her tim Çi xweş. ser min erê mijûl Pir dibe giring e rastî. yanî wisa ewkê Rastî ruhek dike dide ji bo Ziwad. spas te sewa Ziwad Ziwad ve ziva hev nas dikin ez kengî ez zar bûm Ziwad zartiya min de min nas dike jî Aha. salê Erê ji min re got, 12 salê xwe de em hev nas dikin ji min re got. Erê. Mirovek pir hêja ye, em silavê xwe dîsa jê re dişênin. Silav Birayê hêja. Gava ku sozekî peymanekî wisa bide min. Gava ku projeyekî xweş te çêkir, dîsa min agahî bike, dîsa em te bikin mêvan. Ji ber ku tu hêjayî. Binêr li Spas çavê min. Li çavê min binêre tu He, mirovek pir hêjayî. Tu Kurdek pir hêjayî. Spas Di baş em stranê ez Kurdim. Godar bikin û bername biqedînin ez xatir bixwazim. Bînenên hêja
gelek spas ku hûn digel me bûn. 15 rojê din em ê dîsa digel we bibin. û dîsa ez evîn tetwan di bernameya Tembûra Mîtrayê di Çarpel Medyayê da ez ê digel we bibim ji karê xwe gelek hez dikim ji we gelek hez dikim Kurdistan hez dikim ji zimanê xwe hez dikim çi qas xweşe ku ez Kurd im. Şev baş em baş. Kurd Em û Kurd, Kurdistan. em hatta mirinê Kurdin ha. Bêxe. Lê Xwedan warim, ne dagirkarim. Xwedan xakim, ne koçberim. Na, ne barbarim. Ez Kurdim lê. Ez Kurdim lê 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 lê. Ez Kurdim. Ez Kurdim la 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 la. Ez Kurdim. Ez Kurdim lê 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 lê. Ez Kurdim. Ez Kurdim la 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 la. Ez Kurdim. Esleviyi zerdeşti kanım, eşşurri Rüstem zanım. Esleviyi zerdeşti kanım, eşşurri Rüstem zanım. Esnettir kımlarım, nefarsın necibim varım. Esnettir kımlarım, nefarsın necibim varım. Es Kurdum le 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 le, es Kurdum. Es Kurdum la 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 la, es Kurdum. Es Kurdum le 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 le, es Kurdum. Es Kurdum la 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 la, es Kurdum. Nişada gelli ari, buna hakka meri. Hesabodam şaristani, es Kurdum. Nişada gelli ari, buna hakka meri. Hesabodam şaristani, es Kurdum. Kızar med, zivan med, helbest med, bir divan med, bir çancı med, bir divan med, tengici med, bir destan med. Kurdum le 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 le, es kurdum. Es kurdum la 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 la, es kurdum. Es kurdum le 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 le, es kurdum. Es kurdum la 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 la, es kurdum. Es Kurdum le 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 le, es Kurdum. Ay es Kurdum la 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 la, es Kurdum. Es Kurdum le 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 le, es Kurdum. Es Kurdum la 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 la, es Kurdum.